Çok evet. İsmim Orhan Kartal. Batman'dan yarışmaya katıldım. Eğitim Birsen'in yapmış olduğu fotoğraf yarışması bütün fotoğraf severler adına çok iyi bir yarışma oldu. Ben burada anlatmak istediğim Mezopotamya tarafından bu Kasımiye Medresesi'nde Mehmet amcanın bu çekmiş olduğu bir manzara fotoğrafıydı. Mehmet amcanın bu yüz hatlarıyla bu güneşin kavurucu sıcaklığı altında vermiş olduğu eziyet ve gönüllü bir şekilde Kasımiye Medresesi'ni yıllarca gönüllü olarak koruduğunu göstermiştir. Îro em li pêşenga weneya ku Eğitim Birsen saz kiriye em hatine beşdariya wê. Li ser dîroka Mêrdîn, li ser çand û hunera Mêrdîn gelek hunermendê me wene kişandin û li vira pêşkeşî gelê me dikin. Em hêvîdar in ku saziya me giş li ser dîrokê û çand û hunera gelê me de û li ser çand û hunera Mêrdînê van pêşenga bidarxin. Gelê me û welatê me ji hêla pêşenga hepkî ne pir dewlemend e. Van pêşenga çi xwe pêş kevin û zêdetir saz bibin. Em ê ser hunerê jî înşallah pêş diherin. Em spasiya xwe diyarê Eğitim Birsenê dikin ji bo vê saziya wan û vê derxistina wan. Em hêvîdar in ku ji niha pêv jî gelê me wê zêdetir tekiliya wan bi huner û çandir çêbibe. Hûn zanin ku bajarê Mêrdîn gelek bajarekî kevin e, bajarekî dîrokiya wê zaf kevin e. Îro li vê dilê jî fotoğraf sergisiya wê hatiye çêkirin. Ev nîzêka sê meha dewam dikir ev yarışma. Piştî vê yarışmê fotoğrafê ku ketine dereceyê ku bûne yekemîn ew seçmiş kirin û fotoğrafê Mêrdîn jî li vir bal vê derê vekirine yê ku dixwaze tê li wan mêzêne. Ev fotoğraf jî gerçekten heqeten fotoğrafê gelek xweşik nava de hene. Ki zaten Mêrdîn ji bo yê ku xweşik e fotoğrafê jî xweşik e. Em spas dikin yê ku vê organîzasyonê çêkirine.